Ez ê niha berî ku derbasî vê nûçeyê bibim hişyariyekê jî bidim û ku niha hatiye belavkirin. Hindek kesên girêdayî hikûmeta demkî yan jî girêdayî van çeteyan xwe dikin endamên Heyva Sor a Kurd li malbatan digerin û xwedê giravî agahiyan di derheqê kesên winda de dixwaze, dixwazin wan nas bikin kî bûn, çawa bûn, çi karî dikin û bi vî awayî diçin wan digirin yan jî bi temamî wan direvînin û wan winda dikin. Ev hişyarî ji bo her kesî, li kesên wiha venegerînin, bersiva wan nedin, tu agahiyan nedin wan û ji bo xeterî li ser xizmên we çênebe, li ser kes û karên we çênebe, ev hişyariyeke vê gavê belav dibe û hêvî dikin her kes di ber çavan re derbas bike. Li aliyekî dinê jî Bîner Nijad doh wekî Ronahî TV bernameyek taybet li gel endamê Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk Sîpan Hemo kir ku tê de behsa bi taybet civîna çarê mehê ya li Şamê dike ku wê demê her kesî mereq dikir ka di wê civînê de çi çêbû. Ewî da zanîn ku her tişt baş dimeşiya bi Wezîrê Parastinê re bi taybet Murhef Ebû Qesra re û ji xwe aliyên koalisyona navneteweyî jî hazir bûn. Di warê entegrasyona Qesedê de hindek lihevkirin jî kirin û heta aliyê Amerîkî xwestibû ku vê lihevkirinê ragihîne. Lê di kêliyekê de berpirsekî hikûmeta Şamê derbasî wê derê wê odeyê bû li gor Sîpan Hemo tîne ziman navî wî negot lê belê malpera Monitor a Amerîkî dibêje ku wezîrê derve Esad Şêbanî bû. Piştî derbasbûna wî her tişt sekinî. Got em tu lihevkirina niha nakin bila bimîn demek dinê. Sîpan Hemo dibêje wê demê me fêm kir komployek heye lê nedizanîn ku ev komplo wê li dijî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê be. Tişta diyar ku hingî komploya li ser her du taxan hat danîn û berpirsyarê wê ê sereke Es'ed Şêbanî bû. Di roja çarê vê meha borî de wextê çûyînekî ê me li Şamê çêbû. Bi rastî ê mijar wek ku tê zanîn mijar Şêx Meqsûd û Eşrefî nebû. Mijar giştî girêdayî dehê Adarê bû û ji bona lihevkirina tevayî bû yanî. Li ser vê mijarê eger em bêjin ê rastî wê demê jî yanî nêzîkbûn û biryarê me hebû ki em daxuyanî nedin heta gav newê çêkirin. Çima? Ji ber ku gelek carna daxuyanî tê dayîn piştre naverokî wisa dernakeve û ev dêlekî him gelê me de jî acizî çêbibe û him jî daxuyanî cihê xwe negirê. Ji bo vê me yanî nêzîkbûnê me ew bû me got em daxuyanî wê nadin yanî çi çi bûye çi nebûye. Lê hema îro hewce heye ki ez hinek tişta derheqê wê de bêjim yanî. Yê rastî di çerşefa lihevkirina ê li ser esasê îtîfaqê dehê Azarê de ji bona Qesedê beşdarî artêşa Sûriyê bibe hinek sîxetên ê erênî hatibîn çêkirin û ev jî hêzên navnetewî tê de hebûn, hêzên tehelûfê tê de hebûn. Heta wana navberkarî dikirin û wan amade dikirin, sîxetekî wan amade kiribûn û ji her du aliyê ve jî ev sîxete hatibî erêkirin. Yanî em çûn bêguman li ev hevdîtin bi Wezîr Ebû Qesre re hate çêkirin û ev civîna destpêkê ê bi Ebû Qesre re dihate meşandin gelek erênî bû. Yanî wana jî ji ber ku ev sîxetê hêzên navnetewî de bîn avakirin, berê em biçin civînê him ji alî we ve hatiye erêkirin him alî me ve hatibe erêkirin. Ji bo vê pir tiştekî tenequdekî cidî û derê de tune bû û heta hêzên navdewletî gotin gerekî ev tefehuma bê ewkirin yanî bê ragihandin yanî. Hên bûl û tê axaftin yanî ez ê navê wî li derê nebêjim raydarek din ê dewletê ket û hundir de û rewş nirêkî hinek tişt aram e û hinek lihevkirin çêdibe. Hema berpirsyarê îstixbaratê wezîrê parastinê xwe re bir bir xurfekî din û bi encam va derketin orte de gotin kê em niha nikarin ti daxuyana bidin. Ti daxuyanî dernakevin û em bêlin demekî din. Em bêlin heft heştî mehê gotin yanî. Wê demê tam ev lîstok wê bên çêkirin hinek wê muamere bên pêşxistin ema ev muamere wê ji bo Şêx Meqsûd bê ji bo deverek dîtir bê tam diyar nebû yanî. Lê ew hereketa li wê deverê çêbû û xwestin hinek wê civînê taloq bikin ew ê bêhnê muamerekê tê de hebû, bêhnê lîstokekê tê de hebû. Yê rastî ji ber ku Şêx Meqsûd. Wek bêjekî zaten dûrpêçkirinê de bû, her kesî tewequf dikir kî li wê derê ev ew bi çê bêne, ev muamera bê destpêkirin. Ema her hinek texmînên cudatir jî hebûn. Û piştî wê vêca mijarekê tehdîdên li ser Şêx Mesûd daha zêdetir derketin pêş de. İşte li ser Şêx Mesûd dextên cudatir pêş xistin û gotinên ê îstîfzazî derxistin pêş de. Yan gerekî a niha berdin yan em ê êrîş bikin bi bi vî üslûbî xwestin nêzîkî taxê bibin. Ê.